زاخۆ ویکیپedیا ئازاد. زاخۆ bi Suryanî qeza û bajarekî Başûrê Kurdistanê ye û bi bernavên xwe Zaxoka. Delal an Zaxoka rengînan jî bûka behdînan navdar e. Zaxo bajarekî mezin e bi hinceta ku dikeve ser sînorê dewlet heya niha nebûye parêzgeh. Nav Du teorî li ser peydabûna navê Zaxoyê hene. Yek jê ew e ku Zaxo ji peyvên Za, Zan, Sayîn û Xo xwe têt. Li gor teorîya din jî Za ji Zan, Sayîn têt, lê Xo bi wateya xwînê ye. Nahiyeyên Zaxo Navend, Batîfa, Derkar, Rizgarî, Devoka Zaxoyê. Zaxoyê devoka xwe wek şêweyek ji şêweyên devoka behdînî dihesibînin ku li dihokê û bajarên din jî yên behdiya axafên yên Başûrê Kurdistanê têt axaftin. Lê di rastiyê de devoka Zaxoyê zêdetir nêzîkî devoka Botî ye ku li Cizîrê û derdorê wê serdeşt e. Dîrok Qeza Zaxoyê Zaxo yek ji qezayên Herêma Kurdistanê ye û di dêhêta hejmartin yek ji dergehên welatî navenda qezayê bajarê Zaxo ye ku dikeve Başûr Xorevayê deşta Sindiyê û navdar bi axa xwe ya bi bereket Zaxo bajarekî ciwan e. Bi ava xwe ya zelal û hewayê xweş dihêt naskirin. Ava xaborî di nîvê bajêr de dibûrit, di nav bajarî de dibite du çek û bajêrî dikit ku du qet û hinek ji bajarî weke giravekê di nav xwe digire. Li ser rûbarê xabirî ji aliyê Xorhilatê ve pirek ji keviran hatiye avakirin ku dibêjin pira delal. Tê texmînkirin ku li ser demê mirgeha behdînan hatiye nijandin. Welê dîrokan avakirina wê pîrê vedigerînin û bi serdemên kevnar. Mêjovan pêk nehatine li ser dîroka navê bajarê gelek gotin li ser vê meselê hene. Di hindek pirtûkên aramiyan de navê bajarî hatiye gotin û dibêjin ya qetbîye ji tîpa Zaxo ta ew e ramana serkeftin didît. Ew hezir dikin ku ev nave ji şerek navbera Romî û Farisan li dorên wê deverê çêbibû û bi serkeftina Roma bi dawî hatibû. Ji ber vê çende navê û deverê bûye Zaxo ta yan serkeftin. Di gotinekî din de dibêjin navê Zaxo ji tîpa Kurdî Zêxûn yan Xaburê Xûnê hatiye. Xaburê Xûnê dibêjin ku ev nava jî ji şerek li deverê qewimî bû û di wî şerî de gelek xûn hatibû riştin. Ev gotina nêzîktir e bo gotina yekem û çê dibe ew şerê di navbera Romî û Farisan de bît. Gotina siyê dibêjit ku navê Zaxo li vê tîpê hatiye Zê yan Xabir û Xowek yan ew devera wek nihala ne û av lê disekine. Herçema bit navê Zaxo li gelek stran û qesîdan kevin de hatiye vegotin bû nimûne Zaxoka Delal. Dîroka bajarî bi durustî nehatiye danan.
بلê Mîr Celadet Bedirxan dibêje ku bajarê Zaxo bajarekî giring bû li ser demê kutiyan ya giring ew e ku sabîtekî Yewnanî Xînfon li sala 1104 berî Zayînê di bajarî de bûriye wekî ew zêwirî bû welatê xwe û wê behsê xelkê deverê kiriye. Bajarê Zaxo hatiye berfirehkirin li wî cihî ew cihê bajarê Hisaniya lê ew e behsê wê li gelek pirtûkan de hatine kirin û hereva navê xeberî kiribûn Xebîrê Hiseniya û heta niha taxek bi navê Hisênîkê heye. Dîrokzanê Kurd Bedirxanê Bidlisî gotiye ku di bajarê Zaxo digihîte mîrgeha bêhdînan li ser demê Mîr Hesen Beg Korê Mîr Seyfedîn û yekemîn Mîr li ser hatiye danan jî layê wan wê li sala 1980 yek ji wan kiliseyekî cihûyan li Zaxoyê ava kiribû û niha şûnwarên wê diyar in. Karê xelkê bajarî li ser çandinê ye, bi taybetî jî çandina zivistanê wekî cih, genim, noka, baqil û feqîyên rengareng. Helbesta çandina havînê wek bacan, birinc û tûtin û hemî curên keskatiyê. Devera Zaxo bi nav û deng e, bi derên spîndaran, guzan û hinaran. Egera wê çandê ew e ku Zaxo avekî zelal û axekî der bi bereket heye. Wek me gotî ku Zaxo dergehekî giring e bo derveyî cîhanê, ji ber vê çandê bûye malbendî, giringiya bazirganî. Gelek gencên bajarî bûne tacir helbesta gelek kompanyên ticarî lê hatine danan. Şûnwarên dîrokî yên Zaxoyê. Li Zaxoyê gelek şûnwarên dîrokî hene. Rêveberiya şûnwaran li duhokê torê pêncî û yek cihên şûnwarî li Zaxoyê nivîsîne. Yên girîng ev in: Kelheya Zaxoyê. Kelheya Zaxoyê dikevit li nivê bajarê li layê Xoravayê Xaburî û heta niha ya li ber çav e. Li ser demê Mirxaneya Bêhdînan di demê Mîr Elî Xan de ev kelhe hate nûkirin û berfirehkirin. Ev kelhe li ser kel û pelên kelhek ji wê kevintir hatiye avakirin, bi berên mezin hatiye avakirin û heta niha li berçav e. Kelheya Qubat Paşa. Kelheya Qubat Paşa ew qube dikevit di mezarxaneya Zaxoyê de. Ew qube 6 qûjî ye û 6 pencer hene û dergehek ji fixarî hatiye avakirin û çend nexşek li ser diwarên wê hene. Şûnwarên Kêstê. Şûnwarên Kêstê bajarek gelek kevn e. Mêjuya wê diçe ser demê Aşûriyan û gelek kel û pelên Aşûrî û Yewnanî û Îslamî têde hatine dîtin. Helbesta Rehmetî Şemdîn li ser şûnwarên Kêstê nivîsiye li govara Exa li Nîsana sala 1933. Bajarê Zaxoyê dorê 58 kîlometre ji malbenda parêzgeha dû dikevit û bêhatiyê wê 8731 kîlometre û 3 deverên giring hene. Devera Rizgarî. Devera Rizgarî navenda wê İbrahîm Xelîl e, wekî riz e. Dergeha bajarî dihête jmartin û bû derveyî cîhanê. Li vê derê rêka navnetewiya cîhanî bû Tirkiyeyê dibûrit. Navenda wê dikevit wî cihî ku Xabûr û Xêzil digihîn yek û li wê derê pera cîhanî navbera Kurdistan û Tirkiye de heyî. Navê wê jî ji mezarê ve hatiye eva Tirba İbrahîm Xelîl pêxember û
هەروەسا دەهێت هەژمارتن یەک ji havîngehên bajarê Zaxo taybetî û parêzî hadûyokê bigiştî. Qarê xelkê wê deverê li ser çandinê ye, bi taybetî çandina zivistanê wekî ceh, genim, nok, nîsk û helwekî din. Helbesa çandina havînê wek bacan û pirinc û hemî corên sebzî, ew devere bi nav û teng e. Bi bîstanan bi taybetî li gundê Lehfê bîstanan xox, sêv û zeytûnan yên heyîn. Helbesa bîstanên hinar û hirmîkan yên lê heyîn. Çiyayên deverê devera Zaxoyê. Çayên girîng li deverê ev in: çiyayê spî, çiyayê spîyê başûrê devera Doskiya dihêt û berev rojê diçit û dikevit li başûrê deverê. Herwiha cada cîhanî di wir de dibirût bû Zaxo li geliyê spîyan jî geliyê Zaxo. Ew zîncîriya dikevit li xweravayê cadê dibêjine. Dijwar heta zûrên dikevin hindavî pêşebarî lê sînorê sêkojiyê sînoran. Li vê deverê gelek şûnwarên kevin lê hene û heta niha dorê cihên li nivîsîn yên girîng ev e: Kelha em miştê, şûnwarên dêrebînê, pêşabîrê, şûnwarên bêtasê, şûnwarên dornexê û şûnwarên Birahîm Xelîl. Çiyayê Xemtûr. Çiyayê Xemtûr dikeve bakurê deşta Sindiya û bajarê Zaxo. Ev çiyayê dikeve nêzîk hêra Dixubê, bakur û yek ji bilindtirîn çiyayên vê deverê ye. Geliyê Heftenîna. Geliyê Heftenîna ku dikeve xwarhelatê zîncîriya çiyayê Xemtûrî û her pêşeke ji wî çiyayî. Bi henatiya wê dorê 59 kîlometre û hejmara gundên wê dorê 34 gund ne, hemî hatine xerabkirin. Belê, ji aliyê hikûmeta Kurdistanê ve careke dî gundên deverê hatine avakirin. Devera Sindiyê. Devera Sindiyê dikevit bakur rojhilata bajarî. Berî niha ev devere li gel devera Guliya yek bû û navê wê deverê Sîndî Guliyê bû û navenda vê gundê Bersivê bû. Belê li sala 1934 de hatine ji hev vekirin û malbendê wê bû gundê Şeranişê. Ya dikevit di nîva devera Sindiyê û piştî hingê malbendê wê bû gundê Derkarê. Çiyayê Şekêr. Em dişên erdê deverê bikin du qet û çiyayê Şekêr e ku dikeve di navbera her du qetan. Ev qeta dikevit aliyê bakur gelek çiya, zûr û niha lê hene, helbesa gelek kanî û rûbarok wên lê heyîn, wekî Şeraniş, Stevlan, Bihêrê, Perex, Behnûne, Qesrok û Hîzil, Gelok, Marsîs û Sindî. Qetê di wê ji vê deverê deşta Sindiyan ya bajarê Zaxo ji aliyê başûr ve dikevitê û cadeyek ber bi xwarhelatê vê de di nav deştê re ji Zaxo diçe bo bajarek ku batûfa û hewrastir diçe bo nav berwariya. Deşta Sindiya bi bîstanan xwe yên xox, sêv, hirmîk û hinar bi nav û deng e. Helbesa bi genimê xwe û heywanên xwe namdar e. Li aliyê bakurê deverê gelek havîngehên xweş hene, taybetî li Şeranîşê û çiyayên deverê Nixamtînê ji dar û dirextî. Bi taybetî li Şeranîşê û geliyê Pisaxa û Rekên Sindiyan. Girîngtirîn çiyayên wê Şekerê Heftenîn,
دریه داوتیان اشکال سرکه رشونه سواره ستیوری و خامتورن گلک شنوارین کفن دوری هنه و حتی نها دوری 84 جهی لربریا شنوارا دو که نویسینه و یت گرینگ اوانه پرا ربنکا پیشوک پرا شیخ اوسف کلهن سناهده کلهن گلیه پرخه کله سلمانه سندی و شکفتا استفلانه بن بهیره و هروکیتن پهناتیا وی دوره 135 کیلومتر و حجمارا گندین وی دورا 111 گندانه همی هاتنه خراب کرن لدفرها سندیه گلک کومل گهین قصری هاتنه آوا کرن وکی درکار باندرو هیزاوا بیرسوه و گنده دارغوزانه دفرها گلیا ناونداوی باتیفایه دکوت آلیه باکور روژلات زاخو یکمین جار لسال 1924 مالبند وی دفره گنده دمکه بو دو ده بو گنده بهنونا گلیا ولوی داویه جی بو گنده باتوفا یا دکوت سرجادا ناورا مالبند باجار زاخو و دفرا برواری بالا ناوی باتوفان رامان ناهن هنده دد که پر به با و باروین زوستانی سرده دهین ام دشین وی دفره جیبکن و دو قطک دکوت سر سینوری دفرا سندیا حتی خابوری قطع دوی و یه باکرج وی دفره چاینه گلک جیاین بلند و گلک زورو نهالین لحویه و دیسا گلک کهنه و روباروک وین هین اف دفره زنگینه بدرامت خواه سفستانی و حافینه و هر وسا به هوای خواه خوشک بنابو دنگه گرینگترین جیاین وی دفره اون جیاین زور روسی کشان سرکه شینی بهنونه و شابانی گرینگترین روباروکن وی اون روی زریزی و بانکی شنوارین کفن ید هین و حتی نها دوره بینجا و یک جهان ید هاتن نویسین ین گرینگ اون کلا شابانی کلا کشانی کلا بجوانی پران نزدوری و شنوارین کریتو بیگووا به هاتی آوی دوری 8 کیلومتر و حجمار ها گندین وی دوری 47 گندانه همی هاتنه خراب کرن دفرا زباریا دیکف تحلیه روژاوای باجار زاخو سربن ناهیا ابراهیم خلیل و گلک نزدیکی سینوری ترکیه سی گندین زباریان لزاخو هنه وکی تویان هیتیان شناوا هنه هر باها هر سی گند چاندنه ده شارزانه خودان شیانن بر همین وان گندین زیباریان وکی حنار دری خیار هجیر بناو دنگن گنده شناوا وکی جهک گزاری و جهین سیرانان هاتیه ناس کرن هنرمندین زاخو دواره چاندنی و کلتوری و سیاست ده بازاره چی گرینگه ده کردستانه ده سترامبیجین نافدیرین زاخوی حسن جزیری اردوین زاخویی احیاز یوسف عبدالقادر زاخویی آواز خابیری سلیمان گلی عبدالواحد زاخویی اسلام زاخویی سلام زاخویی دلشاد حجی سمر ادریس جتیار صباح بشار پلو حوال ابراهیم محمد رازی سیار وكذا محمد عارف جزيري وتحسين طه عيشي شان شقلك جيانا خواه زاخوي بر بوراندنه
هەلبەسڤانی ناودەریە زاخۆی بەدرخان سندیە هەلبەستاوی ئەی فەلەک هونەرمەندên کورد محەممەد جاخوی وشمان پەروەرکردنە ستران هەلبەسڤانی ناودەر یê زاخۆی نایف بۆسەلیە هەلبەستاوی چریسکە شوورەشê گەشبی ji kulmatê îro derket û strana wenekin lawê kurd dijmin hêlîna çêkin hunermendên kurd erdewan zaxwayê û şakir akireyî kirin stran û hindekên din navê pirtûkê wiya helbestan ji derdên aware boneye هەلبەسڤانی زاخۆیی herî navdar bi rexneyê mamoste Mistefa Hesên e nivîskar nivîskarê ferhenga Selahadîn Bedirxan Sindî Mistefa Hesên Muhemed werger û akademîsyen Kovan Sindî çend navdarên zaxoyî mele serhengê zaxoyî Salîh Naîf Hecî Xazim Seyîd Salih Silêmanî Mehmûd Şevkanî herî mezin Wikîpedya Azad